Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdê di daxuyaniyekê de ji Ajansa France Presse re ragihandiye ku ew bi yekêtî û serweriya axa Sûriyê re ne û Mezlûm Ebdê da diyarkirin ku ew li dijî hemû cudakariyan e û gefê li yeketiya Sûriyê dixwin. Mehek di ser rûxiyana rejîma Beşar Esed re derbas bû ku çekdarên Heyet Tehrîr Şam di nava çend rojan de gihiştin Şamê û desthilata wî têk birin. Ji wê demê ve pirsgirêka Kurdan li Rojavayê Kurdistanê mijara germ û danûstan û civînan e. Wezareta Derve ya Fransa ragihandiye ku Yan Noel Barrot beriya ku biçe Şamê duyî mehê bi rêya telefonê bi Mezlûm Ebdî re axivîne. Mezlûm Ebdî û Wezîrê Derve yê Fransa Yan Noel Barrot di peywendiya xwe de li ser qonaxa berdewamiya veguhastina desthilatê ji Sûriyê axivîn. Roja Îniyê wekî yekem şanda rayedarên pilebilind yên welatên Rojava Wezîrê Dervê Fransa û hevtayê xwe yê Alman Annalena Baerbock gihane Şamê û bi Serokê Rêveberiya Nû ya Sûriyê Ehmed Şerî re civiyan. Her du wezîran daxwaz ji rayedarên nû yên Şamê kirin ku bi Kurdan re li hev bikin û dawî li şer bînin.